Ji dîr ve wekî çend kevirên reşên sotî ji ber hetava dijwar a biyabanê diyar dikin, lê ji nêzîk ve hemî nexşeyên zerafe û niame û pezên kîvî ne ku berî 7000 salan hatine dirustkirin. Ev hemî berhemên hostayaneyên Bakurê jî botî ne ku di nava nimûneyên herî giring ên hunera nexşandina ser keviran e li Horna Efrîqiya, ku herêmeka dewlemend e bi kelepûrê şwênewarî û cihê jidayikbûna mirovatiyê ye. Em ne mirovên destpêkê ne ku me ev cihê dîtiye. Bapîrên me ji bavên me re û bavên me jî ji me re li ser wê axivîn. Ew zanînek e ku ji bav û kalan derbasî kuran bûye û îro jî ji me re tê gotin. Ev xizîne şeş demjimêran bi trombêlê ji paytextê bajarê Jîbotî dîr e. Li dîv da demjimêrekê dê bi ser kevran kevî. Ne a pêkane ye ku êk bikarît bêy harîkariya Îbrahîm bi evî cihî bikevît. Ku Îbrahîm dibêjît ew cihê her kevrekî li vê rê nas diket. Hêjta jiyana li nava aqaran de wa wekî li ser kevran hatiye nexşandin ya berdewam e li gundên Efrîqiya. Lê ne li Cîbotî. Çunku herêmeka biyabaniya hişk e bi hezarihan salan e keskatî lê nemaye. Em li vir bi temamî ji şaristaniyê hatine dûrxistin. Li vir em li serdema berî dîrokê ne. Lewma em li Makarasu Masîf li Aburma van cûre kevirên nexşandî dibînin. Dîroka hinekan digihe 6000 salan berî zayînê. Pispor dibêjin 10 heta 20 salê ji cihên şwênewar yên seb-sihar li Efrîqiya hatine vekolînkirin. Û eger ev şwênewar bihêne peydakirin dikarin bibine cihek ji bo geştiyaran û jêderekê dahatî ji bo hikûmetê.